Li ser vê mijarê me mêvandariya Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Beşar dem baş beriya hemû tiştekî. Heta çi wextekî, heta çi demekê çarenivîsa her sê ragihandkarên Kurd yên erk û rêbaz, herwiha serkirde û çalakvanên Kurd yê ku di zîndanê pêdin ne wê ne diyar be. Yanî kes tiştekî ser wan zanê miriye, sax e, çarenivîs çi ye? Ji ber çi PYD di vê siyaseta xwe de berdewam û heta çi demekî wê bi vî rengê ha berdewam bê? Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê we re, guhdarê we re, ji karmendê we re û her sal bi xêr û xweşî be, sersala we jî pîroz be. Bawer bike yanî ez dibêjim hinekê encûmenê jî di vî warî de ji pêşî de sist girê da bi meselê wek di rapora we jî dihat ew sergirde û çalakvanê ku berê hatin girtin bi rastî ê di hefta de û yek ji mercê encûmenê bû ku ev kesana çarenivîsa wan xuya bibe û bêne berdan û her kesê her yanî lê li vê mexabin hinekî bi tewasuta Ewropiya bi a Amerîkana bi a xelkê hinekî ev mesele sist hat girêdan û hinekî ser wan jî paşguh kir bi derbikê pêşî de. Bi nisbetî bi nisbetî hineka eşkere kirin, bi nisbetî bi nisbetî Fuad Ibrahîm, bi nisbetî bi nisbetî Emîr Hamid evana hinekî piçekî rewşa wan zelal kirin el esas yan jî wê hîn tehqîq bikin û û xuya bikin û bi nisbetî Efrînê ji wê çaxê ji ber gotin ku mimkin e di wê meseleyê de wet'ê wan rewşa wan nekî û bi nisbetî Bi nisbetî Behzad Dorsin wek we kerem kiriye ew jî rastî ew jî em zanin wê çaxê ew heger ew bin ew in ew mes ew in heger ne ew bin jî ew mesûl in di ber îxtîtafa wan û û û û bi yanî nexuyabûna wan yanî ew mesûl in di ber. Ê a gelkî girîng a girîng ne bes tenê dewam Girtin çêbû heta heta gihaşt gihaşt hevalê me hevalê hevalê me piyada piyada PDKSê de ez bawer nakim belkî du sê heval sekreter û hevalek du du belkî hew henekî illa ê tev de bi derbekê bi rastî hatin girtin. Alo deng tê. Mamosta Beşar dawîn. Bes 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 fikirê tamam bike. Yani kes ji wan qiyadata nema nehat girtin û hinek hatin berdan hinek wa di dawî di îro jî ana wek te kerem kiriye ev her sê elamiyê me yî bi nav û deng elamînî mîhenî elamînî bi rastî jî bi kêr û ê PDKSê ne û ê encûmenê ne jî bi nefsil weqt û Ebdulxefar berî wan û nizam çû ala esas nebeyek jî derxist ala esas Ebdulxefar hat berdan ya wê bê berdan û car di jî xwe li ser ker kirin û em bê em be em bi emel bûn jî gir pêşiya Newrozê ev kesana bên berdan û em emel bûn jî piştî Emirkan jî hat carkî bi me wan rûniştin û der kirin û ev mesele li ser bê sekinandin lê mexabin car di jî wek xwe ma û nêzîk jî Car di rûniştin çêbû, carek din jî ev mesele yanî bi cidî ser nehat sekinandin û ez dibêjim ev kiryarê ki dibin ev xizmeta doza me nakir, xizmeta hikûmarê nakir, xizmeta em li hev û ev zerfê Di vir de ez dixwazim wê zan bim. Dawîn şopandina weke ENKS peywendiya we li gel Amerîkiya derbarê çarenivîsa her sê rojnamevanan bi çi rengî bersiva hatiye dan? Walla yanî ew taban bi nav nehatî gotin lê ev mesela kiryara ev tiştê dibin ev xera ev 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 kiryarê xerabî dibin û ev întîhakatê ke dibin bi giştî ji Amerîkanan hatine gotin û ala esas kar jêr bibe ala esas nêzîk jî rûniştinek din jî çêbû Gin ev meselana tedaruk bibin ev meselana bê yanî çareser bibin ev kesana bên berdan Ewan ecwa vegerînin, menexatê ê guftugoyê ê hîwarê vegerînin, lê mixabin car dî heta niha hîn tiştek nebûyê û ez dibêjim jî ew vê zanin. Yanî heger karekî wa nebe ew xizmeta yek helwestê û yek rêziyê nakin, ew erdiyê çênakin ji vê yarê. Nêzîk yanî yanî berêz Mezlûm jî hat hate dîtin bi hizûra Amerîkana yanî carek din ez dibêjim ev meselana tekezî ser dibê lê ew paşguh dikin û ew teswîkê ew nekî vê meselê texîr dike ez dibêjim. Nabe eger ew va bi kêmanî van kesanana berdin bi kêmanî ê mumkin karin berdin û ê dijî ji me re me tetmînat na tişta ji me re bikin ka rewşê wan çi ne û em karibin erdîkê muşterek bi hev re çêkin karibin îro dem dem îro bêtirî ey wexta derbas wî dem dixwaze em Mamosta Beşar riştbûna PYD li ser siyaseta binçavkirinê û nediyarkirina çarenivîsa we çi weke ENKSê çi ji ENKSê dixwazî çi şexsê ew ê ku binçavkirî dixwazî? Walla ji xwe ev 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 mesele yanî anha ev îlamiyê me tenê ev îlamiyê ev ê me ê ê tenê ê miraslê arkê ne yanî vê dijminaya arkê dikin vê dijminaya vê qenata me dikin a tenê bêtir yanî partî ser partî tê hesêbê û ser heta encumena me tê hesêbê bêtir li ser wê terkîz dikin û eveyay bi rastî jî ciyê mexabiniyê yanî yanî em ecêmayî dimîne a g lazim e g tezîz biba lazim e g dewra wê xurtir biba lazim îşê xwe jê naniyane derin wê ya bi zat xera dikin eveya tê wateya wela naxwazin g kar muşterek bibe Naxwazin em nêzîkî hev bibin, nabin. Te got ku ji ber her sê peyamnêrên erkê û rêbaz in vê şêweyê he hemberî we teserûf dikin. Ji ber ji ber çi ew rêveberiya ku niha li Rojavayê Kurdistanê heye heta vê redê ji erkê nexweş e. Ji ber erk rastiyê dibêje, ji ber erk heqîqetê dibêje, ji ber erk bi mîheniyet dişuxule, ji ber erk tişta ve naşêre, erk eşkere dibêje li dorê nar û nayê rasta rasta erk divê ev e ev e ev e ev e Loma dibêjim ew vê dijminayê dikin. Welle yanî kêm ark belkî carne kêmayê partiya xwe jî dibêje û a encûmena xwe jî dibêje ark. Ark ark bi mîhenê dikeve xebatê lê ê wan telê wan nayê yek a rastî bibêje ya rixne bike ya bêje ev tiştê we şaş in. Ew li ber ew ji vê aciz in ew divê tim yek pesnê wan bide yek vê şaştiyê we tune yek ji wan bê. Ew nizanin dostaya heqîqî ew ê êk şaştiyê hev derxînê ê kêmayê hev derxînê Êk biner bi rengekî neqdî li ser meseleyê hev bisekine ewaya dostê heqîqî ewaya dihêle ew mesara teshîh bibin. Lê ew mexabin ew ew ji vê hez nakin yanî ji tiştê tiştê tu jêr bibêje neqdek wan pêş dibide neqdek kêmayê wan veş hilîne neqdek ew mulahezatê xwe tiştê xwe ew ew meselê xwe tedaruk bikin ji wêya aciz ji wêya li ser wêya nasekin. Ême wek wek partî wek encûmen wextê em ji ew arkê bibîzin ya em ji Rodaw bibîzin ya em heta ji qenewatê wan bibîzin mulahezak em dehê cara li ser disekinin ka va ji bo çi ka em em ser ser ka wa ê wan ne wan ê wan ne elin nexdê. Gelek spas ji bo mamosteya Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Timrewî. Gelek spas.